Gamle guna me tenayê sebra min yar yar kewame. Xeyal dikir min digot bi vî stîla ferzê de ez û tu em çend benda ha min re xatire min. Daîm xeyal dikir. Îna lawike misare sare. Can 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 can. Saetê xweş bî. Sarê pazekî çarsalî ye serê paz min de îradê ray berlawayî. Digere li çayê me yê xirrê xalî eşekî da zemanike de desa daye serê eşê bi zere zinê wî paxike berdayî. Li piştayê çayê me yê xirrê xalî cewade bê hevalê 1700 salê dê talê xako ger erasa vêdarê berî resiyayê mîvara ez dikay. Wey canê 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 canê. Çime bajarê Diyarbekir şedî bajarekî ter e. Sê ro û sê şev e li zozanê me jorê li Konyayê birca cayê reza birca cayê xirê xalî. Ser sarê mala bavê min şer e. Min derê êşa konekî mala bavê min li rasa dêre zûxdê vegirtine kon giran e ser 25 dîregan e. Pêjdirege li xelqê remane pêdire xelqê gêsane pêdire xelqê milane têde qîzî bike mîrê milane. Ji êvar da bûrî bûrî mê qaweşane tilî bêşê an şewitê li ser fîncanê zerfane min derê êşa konê reşê erebî vekir. Gelî eşîra dîka li mila berbestê ve xwe rê ketim ez vê meclisa sekînî sarekî xalçey vaçey tune destê xwe ser dilê xwe da dayne. Îro li zozarê me xanî li gaziya sarê min here. Macirê malê min tu nîne ez ê pêşkêşa wî daynim. Hevda şev mala bavê me çemê dêre zonê erge pê xayîn nebûm. Ez pêşkê bikimê gerdenliqa ser me miga heya zerita û savê dawî neye. Belê bi Xwedê erge pê xayîn nebû ez ê ji nava hevdanê mala bavê xwe pêşkê bikimê. Cenazeyê Alyayê nişanê wî ser linge sivîle linge ki berdaye dê li milê çevê xelimandê bêbile zurneyê ku kêr gûyê dê xwebdistim ko dîne. Sare wî da mil hafalê sare fîncarê li qawê tîne kolosê bele kezekê li kolosê sare wî naxîne. Erge pey xay nebû ez ê pêşkê bikimê. Cote palê min e pûlkirî pûlê min e neqişandî emrê min 13 û 14 ve. Serê nemiga li sare kokê û nadayî amanetê xelqê welatê dûr e heyla la la ya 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 la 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 ya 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 ah la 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 ya ya Eyû kemû got kurum bakî may çend dibêje. Maşallah tu çiqas dibê dengê te vedibe. Dem got ez apê wî me neve qise danê. Eyû kemû got bakî kurum bay çend dibêje got kopay çi min bakî bakî. Maşallah. Apê Sadiq hema Damara me wisa ne tu dawa ewil me nexape. Tu sê saetê şûna me. Erê welle apê Sadiq hema kilama ferzê dibû. Erê welle ferzê dibû. Maşallah. Apê Sadiq. Sozê Kur'anê be, sozê kilamê qedîm be. İnşallah, inşallah. Ez ê herime mal. İnşallah. Ez ê sê bandê temîz biçînim. Eger ser 50 kilam, 200 kilamê min çi hebe, ez ê agir berme sobê. Toruna te de me ce xwe ez ê te re mijûl be. Deja ka ez çi bikim, tenê da çêt. Ez xulamê te be. Al qedîm da. Ez xulamê te be. Xuyê min ê Resûl xalê min pir pîs û strana me ewil de em hevalê xwe dixapînin. Divê dengê wan tende tu du saetê dişûna mêze. Derzve daim dibêjim, ez dibêjim Resû. Mala şeytana hemko bira Xwedê dixapîkî lê be. Erê welle. Gelo min bira esê dibe. Erê. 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 Dîsa tu min ez te re wê dikim. Ez qurbana te me xenî. Eva kêfa hat te derxistiye. Ez ya bixebtimînim. Ne didim ez qurbana çavê te. Çawa dixebtime gelo? Market xetimî apê Sadiq. Lê wele pêşiya vê derê xwe qirû cinde gotî wext turîst dide. De were rûnê. Belê. Apê Sadiq tu xêr hatî ser çawa nav gula. Xwedê îmana te zaf kamil bike, Xwedê hafizî dîn û dinya emr û îmana te be. Ya te jî bî muqabile. Em hatina te gelek kêfxweş û dilxweş bûn. Em gelekî şanaz bûn. Kekê Xenî çend roj ewil bi rastî ji min re got ji bona hatina te got Apê Sadiq tê. Apê Sadiq jî dengê te min di kaseta de guhdarî kiriye. Kaseta te heta bi cem jî Kekê Xenî dabû mala wî ava be. Îcar bi rastî me guhdarî kir dengekî dengbêjiyê, dengekî serhedî û dengekî wisa qulingî. Yanî ku ez guhdarî dikim bi feyzeke pir xweş, bi coşeke pir mezin ez guhdarî jî dikim. Gelekî em şanaz in bi însanê mîna we û dengbêjê mîna we ku bi hunera dengbêjiyê de gelekî pispor in. Ji bona dengbêjiyê jî em dikarin gelek tişt ji wan hîn bin berê munasebetê. Em dem bi dem wiha xebatên me û ewê me hene em dibêjin em jî dixwazin ku însanê mîna we re wiha hevpeyvîn bikin, em bêjin civîn danin. Derbarê dengbêjiyê de û derbarê dengbêja de hûn ji me re yanî ji kerema xwe re çi di jiyana we de heta îro em bêjin derbas bûye li ser hunera dengbêjiyê û dengbêja tu hinek tişt me re bînî ziman û bêjî em ê jî di wî derbarê de dem bi dem hinek pirs ji te bikin tê bersîva me bidî û ji me re jî ji kerema xwe re ber re jî aha hêdî hêdî yek kilam bêjî Hem dibe em bêjin diyarîkî li cem e, xatirakî li cem e dimîne û him jî em ê li ber vî axaftinê û ber vî em bêjin heyvpeyvîna hanê hêja nirxandinekî em ê bikin û li ser jî em ê xebatekî me heye, xebatekî me yê lîkolneriya dengbêjî û antolojiyeke dengbêja em dixwazin em çap bikin derxin. Hine projeyê me hene. A ji berî qasê dîsa jî em bêjin tu xêr hatî ser çawa re hatî û tu hine behsa xwe ke û behsa dengbêja û dengbêjiyê û em ê hine tişte bin tu jî bera dersîva van pirsan. Ez ji her birazê xwe re bêjim emrê min jî 84 sal e. Xwedê emre diha dirêj ke. Jî 84 salê min ê handa min di 19 saliya xwe de Resoyê xalê min î jî şair bû, ez şandime cem Rehmenê Ferzê, navê Ferzende û jê re digotin Ferzê. Ewî Ferzê jî ez sê salan li cem mame efendî. Eva heqê hanê gihê wî mêrikê em ê ji wî re dua bikin. Xwedê bi rehma xwe şa ke. Amîn. Ez sê salan li cem wî mame, piştî sê salan Resoyê xalê min eskerî çar salan kiriye hatiye, Hate cem Reso got, Reso dihan min Sadiq yetişmiş kiriye, got ez îzna wî didim bira bê cem te. Ez heft sal jî cem xalê xwe min Sîtaş dîtiye. Maşallah. Belê. Ji piştî wê heft salê min ke cem xalê xwe dîtiye, nolanê melakî bê bixwîne îcaza wî bire. Û ez pir geriyame, ez sal nîvek jî di Alman de mame. Belê. Ez çûme Îranê ji vî emrê han de, ez çûme Sûriyeyê ji Fesîhayê Mihêr re, çûme Qiziltepe, çûme Ras El Eynê, çûme Ceylan Pinarê. Ev xweda çûne başerî hatiye qezençkirin. Maşallah. A îsal jî 22 sal e maliya min a piçûk wefat kiriye. Min ser maliya xwe piçûk parî cemalekî steran terikand. Xwedê rehmê xwe şake, Xwedê rehmê. Min deh donzdeh sala hat tekkelim ji min çêne. Xwedê zane, Xwedê dizane. Ez piştî wî careke din maqûlê fena we û ya got tu înkariya Xwedê dikî. Ne tu ya xwe geriyayî tu misilman î tu baş î. Çima tu bî ez ya tu emegê ki camê re ji te re diziye tu xayî dikî. Ez careke din piştî wî rabûme. Aja îsal jî heft sal e maliya min a mezin wefat kiriye. Xwedê rehma xwe şake. Erê wele ez a niha ji bo wî diha ciya nagerim. Ji bo stran miranê yala xist, ez ji strana xwe jî ez dêm heqê wan mêrkan e, ew xwe ji me re eziyet dîtine, ez ê ji bo xatirê we wan mêrkan re heta ji quweta min hatiye bidime xerckirinê, bira ji me re neyê merzera. Ka têketa merzera çi jê fayde? Xwedê hêz quweteke bêtir bide te. Xwedayê Teala temenekî diha dirêj, îmanekî kamil bide. Aja dewa min jî ew e. Berê hostayê min ê hatiye kuştinî ez hal cem bûme. Kilama bêmalê digot, gule weta teqiya ya dinê da ber fîşiya kaxil para fişta wî ket. Ki hate kuştinê. Ferzê dibêjin. Ferzê erê. Dibi kilam, dibi kilama bêmalê digot me bûk saz dikir ji gundê Kevir. Baş e apo di vir de ez ê tişte pirs bikim. Gundê Kevir de ji xwe kilama wî heye. Ez ê niha bêjim. Dawetê de berê dawetê de ku dibên gule ew gule awekî qesten lê ket yan. Naxêr naxêr ew peyayî jî çawa hûn hez ji me hez dikin. Belê. Ew peya di êvar de hat ber çoka Ferzê rehmetî sekinî mêr di gera wer distira. Teqdîrî xwedî çi? Wata goşt mal deranî selewat dan Ew ji dest avîte dema ça xwe mala xwe mîras kir. Çar pênc gule avît ji wî wetê da gule xilas bûne. Lê Ferzê gazî kirê got Zekî tu li min nexî. Zekî Mîralî. Ya Zekî Mîralî got Ferzê ez çavê xwe te çawa te dixim ez zanim. Çak min nala kir dest wî de terk kir. Herikî yanî ji dest te de. Herikî yanî herikî yanî tiştekî. Bê hemdî yanî tiştekî. Qeza olarek qeza olarek bê hemdî. Wexta ki lê ket, ez qasî vî Metînê xwe hebû, Metîn dirêj ez kin bû. Got Sadiqê min min dayne, gawa min hemêz kir danî, xûn careke zelandî, min nikarû, destê min de ket. Wexta ket, biraziyê wî Sulhedîn demaçe xiste serê Zekiyê lawê Filît berdê. Got ew Zekî ye. Yekê sêvû ew navê Silêma Silogir o. Got got kuro Sulhedê Zekiyê Mêralî bû Zekiyê Mêralî. Zekî ji da palî çû. Revî. Revî. Ew çax ne toxtor hebû ne hekîm hebû girtin hirî dixistine birîna wî. Şeş heft hewt çewalê hiriya xwe xistin bîrin çarşev lê pêşan kirin nekirin. Xûn neserkirin. 11 mehayê 11 saeta sax ma. Xûnê qayî kir. Erê hanê hatine gundê Xelê, hanê hatine Azor, mala Reşîto, saet nehê şevê de wefat kir. Çend salî bû Ferzê? Hate hate kuştinê 75 salî bû. 75 hew ew. Erê ew çi 75 salî. Di macirê ewil de mezin bû. Sibê zû min rûyê wî ya kur kir, got ax, min got çima abû? Got law têlekî sibê rûyê min derketiye em da hevdin da hûnê. Got mala me de du merdim porê wan sipî û yek dorêk bûyî. Got min eva quweta xwe, qudreta xwe, dengmîriya xwe tev li welatê jêr hildaye. Macir bûbû ne? Na şêxkî bû. Wexta macirî çû. Na macirî çûbû ne? Erê macirî çû. Got birayê min ez çar roja dam pişta xwe ez a fena biyam. Gelek piçûk e. Belê. Got ji min re got bira ku weled hez dikare te wê sêvira dayîn. Got ez giriyam got ew ji danê çû. Ez ketim axlê xirbek. Belê. Got Eşo xanim hat ser min re sekinî qîrîna min ez him digirîm him disterîm. Dengê wisa te ez got qalim wele got ez li dan birim çûm ez bin hemale mij kirin çek mek li min kirin. Got hey gidî hey gidî got wele a macerê min teze bû meriv. Belê. Ew ji efendî re bêjim ew bê dawî de Xwedê ew ewê hanî serî min. Ferzê Eflazekî wî çi hebû gotinê de? Eflazekî wî wisa yê başê temîz ew wisa devê wî li ken bû. Ji ken pêştir nikaribû te diqurretî û çalim fexirî tiştek li derê ferzê tune bû. Gava bû jî derdixistin Xwedê teva eyal e. Li derê malekê diskinî berê xwe da qulbê diguherin bûkê derxe ez vira distirê. Sofî bû yanî. Ji te re bêjim 18 sala sê meh digirt. Sê meh. Belê. Aca ki nava gund xerebarxe digot Sadiqê min here. Here bi ku xwe derxin were. Bi meqamê niha ku dengbêjê ku dibêjin ser Kes kîjan. nizan, kesî nizan, sir ez bêjim. Bêjî. Ji min pêştir divê kesêk hatibe kilama di qîza wî sê sal berê hate cem min. Got were çend kilamê bavê min here ji min re bêjin. Min got tu bigirî ez nabêjim. Soxa got wele ez nabêjim. Got filan filan filan. Sewtê wî çi hebû? Dengê wî, tonê dengê wî? Sewta wî wisa bû te digot qulingek ez wê de dixêrî gelek ve tu dera him filan metrê rûniştayî li te zor dikarî diket serê wî sax. Sewta wî wisa. Dengê wî serî da bû. Dengê wî serî da. Gava diket jî bi diranê xwe distira. Hem awir bi diranê xwe distira te diqe niza deng tê. Belê. Ev dengê wî zû diket. Sê çar saeta bistira dengê wî diket. Sê çar saet. Wayê te mala me ava kir em em nîv saet bêjin deng me va namîne. Serê bavê te ez heşt saeta distirê. Saeta te xweş be. Ev dizane. De baş e apê Sadiq. Niha qey derewa bikim. Na estağfurullah rica dikim. Niha tu ji kerema xwe re me mijara me made ku me ser ferzê em diaxivin. Selama wiya bêje kê hate kuştinê li ser hate kuştinê. Ê de bêje siheta te xweş be. Gulazê Di golê li beyazê xwe li binê navê payîzê Min dî bavê Mehmed Salih Mehmed demê cayî go îşê xwe kir karê xwe xilas kir. Hatê xweş. Lê lê xwe reberê kora di çavê me xwe da nê ji malê sor dibo Solhedînê birazê ev ê Mehemedê Elîgê lav xwe re rakir. Li ferzê delalê bi sêdenga dikire gazî digot Lola Solhedîna bagirê kundin malê keto. Zekê lawê Mêralî xêrê bike wayê nevînê Xalida de bike li bidin apavê apê te daye rabe seyr bike ça ertilî li be xwe ya cigera me xirab ke. Melûl melûl. Ax melûl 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 saray. Xweş be. Can e can. Nazê di golê li beyazê xwe re binê zîra diçûme şewitê gundê kevir. Hey xweda di xira bikîn ji kula dilê me te ra nizani wê bikerenge. Lê lê xwe re binê xwe de bike li qasirê gundê kevira qebûl neke. Kaxaze kaye pey bavê Mehmed Salihê min şayê dengê dingora ve. Îro sê roj e salê me tavê sere tu bibîne li me li min a Xwedê tevdî bibîne gidîne îro bê me diring heye Lê lê xwe rebe Xwedê dizane bavê Mehmed Salihê min di dinyayê bê swê pir delal bû. Sofiye Hecî Hevdila Hecî Heyderê Kêrsê min gava diçû dewa dafina nîcarê îcarê kesî salinde da serê xwe girê di nav şera dozerengeyê Lê lê xwe reberê kora di şevê min xwe daye min dî cavê kadê gundê Xelê Zekê lawê Mêralî xêre bi kevayê nevînê Xalida Dilmê gil bedena bavê Mehmed Salihê min şayê dengvêja daye ê îro hildaye xira ev kiriye reşa heşa gundê dora hevrengê xêr melûl melûl Ax melûl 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 saloy Hatê xweş be. Gulnaze di golê li beyazê xwe re binê rabe zîro çûme şewitê ev gundê kevir xweda te xira ev giş dilê me te ra xwe re binê rabe jêlîna kevê. Erê xwe re bire mîro totor rakirê ji kela mila ez girê. Totor daye gûzan û kêr û me qesal ve serê bavê Mehmed Salihê min sikenîne. Ji êvara Xwedê da îndike nake birîna û kûrê nagir emîlê xwe ê re binê ji xwe re naxwe kewê. Canê canê canê. Erê xwe re bire kore di çevê min xwe da bîne ravê wîro. Cihê bavê Mehmed Salihê min şayê dengvêje dane li şaneşînê vêzmê li Hewliyê. Pêşgîrekî herî bigre destê xwe li ser bavê Mehmed Salihê meweşînge ev bira wekî cara car xwe ra dêketa xewê. Xêr. Melo melo Ah melo el melo melo sano. Saeta te xweş be. Hatê xweş be. Gwenazê va dike di golê li beyazê xwe re bile rabe kola di çevê min xwe. çime şewidê gundê kevir xweda dixila bikî dilê min tu ra xwe wa bike rengê Lê lê xwe li binê ro dikeve mala Xwedê. Gire gire hesera hemû li gundê Kevir Tomê Gola Hecî Silêmanê gundê Kevir. Încar ra ve ro derketiye ez tevdîra bika em ê bibîne xwe li binê dayên me derenge way way. Mêdî orta nîvra û taşe û peyak li diyarê gundê Xelê li Kirgazê ewarî bû. Ez çûme pêşê min got çi bû çi qewimê got hey mala te mîrat bibe. Zekê layê mêranî xêrê bike wayê nebîne di xalida de min kil bidene bayê Mehmed Salhê min daye lê le merûmê ravê wî ra çawa xirab kiriye rewşa heçar gundê dora hevrenge ye. Xayê. Melo melo. Ax melo el melo al melo sano. Wey saetê tu xweş Lê lê xwe reverê xwe nazê va dikin go eyazê xwe kolê çewrê ya sebebo. Ez çûme şewitê gundê kevir xwedê di xera bikî kara sipî bişewite wê li hemberê. Lê lê dayê reverê qende bi xêr bi roa reş dawete gi gundê kevir sar biwo. Minî li selebê sarayê bavê Mehmed Salhê min dawe dixwîne fenanî kevê go zerî go geşînî nêrê. Erê kora di çevê min te da digo hela rabim here ser bavê Mehmed Salihê min binî darê bi salixa hela zekê layê mêrê xwe li xêwayê nebîne de bige binere bavê min darê wê mayê rebê birîna û kule gula wî mal hêrê. Xayê. Canê can. Melûl melûl. Ax melo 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 saro. Wey saeta te xweş be. Apo, Lebê. dengê te her tim dinê be. Îja ferzê di zemanê we de yanî dengbêjiya em bêjin Serhedê de em bêjin dengbêjî herî sereke bû. Ew Reso em bêjin Mistefayê Xelê Heyran û Mistefayê Çitporî jê re digotin. Hêla Patnosê Feqî, Feqî Qizqapanê, Feqî Îsmaîlî Pinaşiya û em bêjin niha Mihemedê Wanî jî hebû dengbêj. Mihemed, Mihemedê Xilxile û nizam gelekî dengbêj yanî gelek dengbêjên namdar Hecî Elkerîmê Wanê. Niha tabî te wan însana gelekî wan dîtiye bi wan re tev dîtiye. Belê. Evan însanê heyna rastî jî ev xwe jî nava tê ku Şakir û Reso û em bêjin dengbêjên mîna wek ku em guhdarî dikin, îja dengbêjê niha yanî ji hev pir cuda ne. Wezna gotinê, şêweyê gotinê, eflazê gotinê yanî pir ji hev cuda ne. Em xwe jî gere serê xwe ser diêşînin ê hê em yanî negihiştine astekê. Îja wê çaxê di nava dengbêja de em bêjin xebatekî wisa yê Perwerdeyî hebû, yanî em li cem cimeta de ku dirûştin kêmasiyê hev, em bêjin meqama û wezna gotinê û eflazê gotinê de, yanî tişt hînê hev dikir, di nava wan de em bêjin hevkariyekî hebû, Di nava wan de merê kî biçiya li cem wan e sîtar bidîta dihat cem wan diskiniya. Belê, yanî diçûn cem hevdu hîn dibûn yanî. Wita fena dengbêjan niha nîne. Belê. Dengbêjan a niha du saeta tu hîn dibî. Efendî. Belê. Çima tu du saeta hîn dibî? Teyîb heye, Teyîbê te ber çavê xwe dibêje û dibêje û dibêje sê roja, çar roja, du roja wî kilamê eger tem ya din yarî dike. Belê. Ew çax nikarû sê meha kilamek bigirta. Mecbûr û ku li cem hevdu em bêjin bila. Tabî yanî ketine em bêjin dîwana û cemaeta de xwe bimîna bi roja em bêjin biemiliyana. Perwerde bibûna. Kilam jî pir zor e. Belê. Ka gere tîskerê kilamê zanî, di binê kilamê zanî, sercela wî hewa tu gotina wî hewa kilama kê ez kuda tê çi tê gotinê hema îş qîrandin nîne. Meqamê wî çi ye? Meqamê wî çi ye? Metnê gotinê de Hewa çi wî çi ye? kêmasî Li ye? ser çi çêbiye, ser çi ayê çêbiye? Belê. Hevana qeyda gerekî giş hebin ew melayê te ji te re bibêje. Belê. Lê ev ê vê dewra niha ku rabûne. He. Ka Metînê biraziyê min a na dengê apê xwe Sadiq girtiye heftekî nişûna dibe dengiş. Berê me salekî nedibû. Li serê bavê we salekî Niha ji te re bêjim apê. Min sê sala sê Qur'ana cem ferzê sîtaş dîtiye. Bi şevê rojê notanê eynek ya melakê kitêbekî dane bixwîne. Belê. Niha apo xebera te bi şekir dibirim. Rast e niha kî rabe ji tanga xwe de erê dibê ez me dengbêj e dengbêj im we dengbêjî dikim falan. Ema asayeke rastîkî jî heye. Dengbêjê ku dengbêj be zate xwe dê îspat kirinî. Xwe dê îspat kirinî. Însanê mîna te em bêjin ku di vî hunera dengbêjî de emrê xwe dane, em bêjin zemanê xwe borandine. Kesê ku îro dikare dengbêjî bike li meydanê zate ji xwe kifş e. Yanî her kes nikare bêje ez dengbêj im. Li gora dîtina min. Yanî li gora dîtina her kes nikare bêje ez dengbêj im. Za dengbêjî tiştekî rehet nîne. Serê bav te pir zor e. Belê. Îja saeta te xweş be tu. Îja digot min Evdalê Zeynê dîtiye. Min pê re nestiraye Ferzê got, Ferzê got. Ha Evdal dîtibû Evdalê Zeynê. Got hatiye gundê Xelê li mala Emê wî ye. Emê jî mezinekî wan ye pir mezin bûye. Niha got em ji vana piçûktir bûn. Got em çûne sêra wî. Got hilda got min di dengbêjiya xwe de ez gulê tirsiya me. Gula Bafile. Na, erê gula Bafile li cem Hecî Ûsif Paşa bûye. Piştî ez ji Îranê hatime, Hecî Ûsif Paşa çiqa riyê elaş kirê, riyê Entabê hem ne dane gitinê got bira Evdal derbas nebe gulê bimîne. Ez çavê xwe dikim çavên min têşin, çavên mîr û derwem ehmelet kirine. Derbasî be, derbasî be. Ez niha jî distirêm pir zor lê tê. Dar xwe xatirê te û avê Hatine min min got min got şertê xwe dayîn ez apê wî me kariyê min zen nekin wer ana sê çar saetê qurban me xwe tarî dike. Saeta te xweş be. Îcar apo niha tabî kilam jî em bêjin pêdiviya me bi kilamê jî heye lê bi axaftinê jî lewra axaftinê însanê mîna we Hine ronî dine rêya me, pêşiya me vedikin. Ji me re pêwist e, yanî hewce ye, lazim e. Niha kilam, em bêjin dengbêjî ji bona te, ji bona miletê me, gelê me çi îfade dike? Yanî girîngiya dengbêjiyê, önema dengbêjiyê ji ewil hetanî îro. Yanî mana xwe va çi îfade dike, çiqa muhim e yanî ji bona miletê me? Ji bona miletê me re eserekî kevnê mêrkêk aqilî hawe de singê wî dengbêjî de we. Bavê wî mirbe, kalê wî mirbe, di herbê de dîtibe, hatibe kuştinê, çi şîşatibe, çi dewletê çi heqaret lê kire û dengbêjê kilam gotiye tev singê wî de gava ki got eşkere du meydî hawe filan cî aha kirine. Yanî dengbêjekî em dikarin bêjin ji bona Kurda kutubxanek e. Tabî, tabî Zanîn e. kutubxane, wele kutubxane. Diroka zindî yanî me tê de dibîne. Kutubxane ye Şêx Elî Efendî mefekî pir zor û mezin be ji wefata xwe de dinya dekşmîş kiriye maqûlê fena bavê te ana dorê bine got sa serê xwe rakiriye gote gelê ji me heta bisilman te levê qurba gotiye du tişta pir hez bikin gotiye qurba çi ye du tişta hez bikin gotiye yek dengbêj yek hesp. Dengbêj eserê kev temam di singê wan de ye, gerekî hûn binerxweknê dengbêjê zeman vê pir pere dike. Belê. Hestî tu xwe digînî cum'ê tu ji ber neyarê xwe direvî. Saet xweş. Ê de baş e apo. Wexta hatiye gotiye ez ji dengbêjan ez gulê tirsiya me. Belê. Ez ketime dîwana Hecî Ûsif Paşa. Ketime dîwana Hecî Yûsif Paşa û heta min ji Îranê cem layê Tarxan Begê, cem Tarxan Begê 1500 salî hebe wisa ez muwafiqê stranê bûme, ji min re mor mezbet felanê ewekî çêkirine, çawa ke tiştekî hebe bê başûborta wê. Wextê wisa bûye, gotiye Evdal hate vê derê dekete vira, bi yanî başerî qezenc kir, eva jî mijda wî bi ser wan re Yanî diyariya wî, xelata wî da. Xelata wî diyar e. Belê. Di wî çaxê çiqa axeler hebûne, Sebî Efendî di wê temamê katibê wan hebûne, her tiştê wan hebûne, nota niha nebûne, ew çax xweş bûye. Ew ê deftera xwe da destê katibê wî zek ha huwa ba Evdalê Zeynî. Belê. Di wê pir kêf halê min pirsî. Dibêj min re gotiye Evda tu merivekî pir temîz î, pir eslî jî, tu pir dîndar merivî tu hatî ji bo min. Min riya te meriv dan tu ya xwe re miş nekirine. Yala xist dengbêjekî min heye min pir dengbêj dane girtinê dane xelaskirinê dengbêjê min qîzekî keşîş e 25 sal emrê wî ye. Ji wî zêdetir min dengbêj li welatê ortê Tirkiyeyê neyte. Min navê te bîstin tu cem Sirmelî Mehmet Paşa bû. Belê. Divê berî ez hatim. Xwe dîqet ke ew xwe. Û aciz nabe mijûl dibim. Na estağfurullah. Divê sibe temîz bû mîzekê keşîş derî vekir gulê pey. Ew te xilas dibe hatin ha ya me. Kerem ke. Keşîş aha divê min çav da keşîş seviyetê Xenî beg divê jetona min ket. Got got wela keşîşê sêr mêra çêke ev ê hişekî serê min xirab ke. Divê Evdal got Hecî Yûsif paşine farqine bû min ji keşîş nifret kiriye yan jî got Evdal min got li vê paş. Tiştek neyê wehma te, tiştek neyê aqilê te, tiştek tiştek bê serê te li gala te elaş kir ez ê ez ê temamê elaş kir me berînî. Tu ji bo min werî tişt bê wa tune. Got gava ku min gulê mêze kir fena wî lokuza birayê min bi vê dikeve. Got zêrê li serê wî, hustiyê wî, kofiya wî, bazinê wî her tiştê gundek pê têkevin. Emrê wî 25 sal e. Belê. Got weta hat roj got gote min Evdal kîjan e got wele êwan e. Got me rabû destê xwe da hevdu. Ma heya nîvro got nîvro gulê rabû destê xwe girê da min sade jê xwest. Got paşa emrê te hebe ez Evdal hinekî mijûl bim. Got berê. Got weta got Evdal got min gotê levê. Li kê derê bîye? Li Elaşgirê. Yanî niha li Elaşgirê de li wan dev dorê Elaşgirê bîye hêla aliyê em bêjin Axriyê wan dera bîye. Hêla pişta Axriyê de ji kevirê gewr de Hecî Paşa li wir bîye. Li wir bîye belê. Erê. Dibê jê re gotiye, Evda tu ser çava re hatî, pir bi xêr hatî. Yala xit min endê xwe de ha gotiye sê heb şertê min hene. Tu van her sê şertên min qebûl bikî ez têm hev rastî. Divê min jê re got, Xanim, şertê te uygunê şerîetê bin, ez qebûl dikim. Uygunê şerîetê nebin xeyrî muslim ez qebûl nakim. Got belê, bije kerem ke. Got şertê min ê ewil, ez cin im tu mêr î, em ê pir terbiyelî û stirê. Got ser çavê min. Got şertê dudya, Got midetê min te heft roj e. Got ew ser çavê min. Serê bavê te ne roj. Got şertê sisiya. Got şertê sisiya jî min di endê xwe de son xwariye ew dengbêjê ki zora min bibe ha rind serwext bibe. Ew ki zora min bibe. Ê were ser dînê min ez ê pê re nikahdemî şim. Ez ki zora wî bim dîsa yê were ser dînê min. Ez ê pê re bizewicim. Ev got evan na. Got ez viya qebûl nakim. Deş heta erşê ezman heye. Ez gava din eva torinê min e. Ev ya derî jî min kir min pê nikare ji gel çima ser dînê wî. Got Metîn ez apê te me bira dora min bikevim. Got ez viya qebûl nakim. Belê. Di Hecû Spaşe ji xeydî got Gulê ji Evdal re wer nebîje. Ê got xwe şertê min e. Got hema me dest û seranê kir ez ala xwe ewil de wisa bi eksî çûmê ser wî kelîma wî. Belê. Allah digo Gulê te xûta xelatê Canê canê canê. Evdal digo gulê têbûta xelatê bi şewte wê bi dare. Mi dî nîvro bû keşîş li pêşê û gulê kete dîwana Hecî Ûsif paş ez bala xatimê reng û sîmayê xwesîra berçavê min tene şivikim êz pêş li lingekî xwe topal Can. Gulê digo evdal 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 kirî ve Kiriye dalelar kira şevde bi şevi derdine metelale Canê canê canê. Ka ev gotine. min te va gotine hebe. Ez dikarim te rezîl bikim lawa tu qurbana xwe bê dînê te dînê Mihemedê. Canê canê canê. Ez a dika gulê rebenê te wî der dilê min te re xweşê gute. Dinya bela behra Wanê ye semira xwe de kelane emrû te Meclisa Wîsî Hecî Paşa Gula bafile bedewe perin ez qîsûrê lêra nabînim çi bikim fileyê tankoye çî emrû te. Canê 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 canê. Ez ket min dîwarê gotinê te li min re digot. Ez qaşî Elûsê Paşa nizanim çi gotinê min me Wey siheta te ne xweş be. Gulê digo evdal e da kirî vê evdal. Elalgira şevê bi şevdê bigî. Evdal Xwedê mala we mêrê kurmanc xela bike. Hîveyê li asîmanê heftayê û meclisê rûtinê û jê re divê li leke. Canê. Gelî meclisa sekineke û sala evdalê Zeynê min dikir. Dîtina evdalê Zeynê yekê benziravê xuncige îro rekto Evdalê wa gulê reverê tewida xelatê bi şewide wê wê kaşe. Gula bavile xîzekê bedewe berinde. Ez reng û sîmayê dibînim qisûrê lê re nabîn lingekî topale çavekî şaşe. Canê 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 canê. Gulê digo evdal evdal kirî evdal ji dîwanê rabe mere male. Were şer xweş bûye. Şer xweş bûye, şer xweş bûye. Merhaba merhaba. Min zar xistine tengasiyê. Dem qeyd dikirim. Tu bêje. Gavê sivê rajê dîwan ez tima herim male. Diya miştera ya dîga çêkiriye cote saxê bi to Evdal digo gulê ji dûrê merezî şemşe elaşgirê Meclisa Hecî û Şipaşa ra nabi nayê min mala Bira sivê lomeda Mihemed Misefa nebe dengî Xel nebe ji eslê evdalê Zeynê tune ye Ji bala çar gula ma îro yeqîn çû ser dînê gula bafê. Canê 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 canê. Gulê digo evdal Ermanî dê soba niz kafir kendê kamo kuna dêro İzmir kizîr kuder pêra de da Dosta lawike dilmixele dilbe kule lemine lime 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 Wey canê canê. Sadık abi saeta te xweş be. Min tu hevdemî li qefes siyasî kirine. Erê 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 ma. Fırset imkan ma ji te re. Ya, Dengê xwe Apo. dikin awê. Kardeşim. Min got ez apê apê Metînim. Nebêje kale. Qur'an ez riya derî we distînim. Na, na. Me xûta xêra we tune. Erê heyran. Dengê xwe didin Axa axa kevnî axa kevnî xarakirî derd xarak dibe ya dîs dane xarak dike. Devayê qerebalix tune Em em xav in em xav in. Dengê min ê gencî ez ha fitik du fitik ya bikim. Xelî dayê bira teybê bîn ha bira. Aman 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 aman. Cumhuriyet. Berê berê here bimeşe. Jima sane be esker pere bira mine mardi pergina Kula xode bi kurbete kebe Mala Eyüp İbrahim la Rasim Khane İfade mine boşadı. Çavay odan hele kalem hele bera khade dae vila me masada Heyla mirazi radiyale behravani. Geliye kurdanı kalemini gemiye var osma sonra sebi Adil bek mire mükse ده حصل إذا لسر شو الأجيال قال يا جواد الإبراء في الأرض إرادة بك بدل عادتك مية مسدالة أزد من الجميع كل جوت خانم ما الحمد بلا تبيع ولكي كان ولا ما لا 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 Saat xweş. لولا ميرا إرادة ديار بحرواني قال يا كرد هذا قدر زلم را مرا بخزن يا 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 شيء هذه ديار بحرواني لقال يا كرد كذا مرا بخزن يا يا شيء قال دور عادل ممية مبسيقرتين برا فضل خير خذ رد سمير ما بشا سمير تا ادم يا يا شو اي اي رجا بكارنا وحسن بار بوشادي دد بر عاد مير مصيدان حلا را من نزير وقت من البال كور تو بال دشلا بكاش وما آخ ما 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 ويا ما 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 ويا ما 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 Ay saate xweş. سأل قد هذا خذا ضايع برسول مصابنا بسبع جباش بني بند تركيا ده سبا من زار زار ده دينا قام الحمادة بهدزان ولا خذ بكل كما ما حتى لا دينا. في سلما قدم جود كل بيش بيس بدس بند از این آرنگ سال مال با خمی از چام فلان سال سیاست. الرب شو بيش مقو آباد بخير سلامت وعد قل ومان نزالك كيف كان گلا خود گلا خود خما شیطان فساد میں قربان جو فائدة تعداد کابر کلحام اگه اراکن فرقا مردن مرا شمارت یه کنه به فائدة شرق و ساچه گرد جای زل خانه. برین اباوه کورنده خواب جان ایگا سیرواج مترکا باوه دای استقامت اباوه دما الله خلق گرگ خلق چه Saat xweş. أخلى من هون وأخلى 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 من هون ساري قود لنا خير من خالك شيء ملك خلاني ويرا بسم المالي ديكا اسکر گران جیوانه که شخص برخی ما حاجی آقا گیزم پاوه من درگ پیدا دکن شاب چال بوکا. De serê bavê min lêvara lêkine digerîn şarja li sûka me derê dîwana bavê Sulhedî me kiriye. Ji êvara leşkerê dane heqîza doze û Ve canê can. Midî seherê got zelê xeda dayê xalekê ve li diyarê me li xedanî wêra diketa malima tata. Li ser bavê Mêşiqînê bêja li dengê rastê nale milê çepê dade dengê çarega xelqê bota. Lê lê li qalekê vê sê li meşê vê li varê dîkala ravê vê sibê wavê kerengê kes li cavekê bide kerê girî daxê du Silêmanê Ehmed vê mare de mîrat û nese ekine gaziya me were li milê çepê Em Evdilhemîd şerxweşgire Feranî şerê Hezretî Umerê. Li milê rastê deqîmê zame li bavê şîrgegê kekê îmegê felanî betalê qazî mistûn kişanî kedibere lê xivavê bira koka eşîratê li me were heçka emîro dikin bo êşîre gelê zîla nawil ev şerafeta pêxembere li min olo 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 ax li min olo li min olo abad û xêr silamet hadê li nakekê min kalê. Ez heyran e lê te. Xweş be. Japo misada te hebe kekê Xenî jî em evî çêdike hem ji me re be diyariya te û hem jî em ê li ser hinekî em nirxandin çêbikin kekê Xenî jî hin ku dijbona hinekî bêhna xwe hildî. Wele ez hez dikim bêje hema me xû da û heya sibê bêje ez bêje me xû da re sar ve tu mînim pê ve. Te bira ma yekê na na Kêva kêva te ji bira çi re. Dengê wan te xweş. Rekê. Sorê meyro sor bûne ji hefê reza ji pişta wan nekbira. Îro sorê me sor bûne ji hefê reza ji pişta wan nekbira. Ez bala xwe dimê êva sar qapûtê li nav milê wan dirêj in tevgera wan mînarî tevgera şêxiray. Îro tevgera wan sara mînarî tevgera şêxira. Hey ya Rebî tu miraz qedînî mirazê ey miraz xwaza li dinyayê biqedîne mirazê min û çeleng salê pêşî va biqedîne li tekmala jorî li tekmala jêrî li çawirma Xelîl Axa li nava 40 lira Ez nemînem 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 dada reminê gilî gazin û lomaç min eke daîm rebena salê pêşîne. Dayê li min êga şewîdê serê min derkeve minî sara sar da li pêrî Kêfa minî şewîdê serê min derkeve sara sar da li pêrî Belê. Qeleça bavê Memû Salê ezayî ji êvara xwe bida zinarê tevê jêrî. Canê can. Can û can û can. Qeleça ya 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 ya. Bavê Memû Salê ezanî xwe bida zinarê tevê jêrî. Tam serê meydanê dikeve Gazî got Ehmed birayî got çenda meydanê tu naxebitî wekî jara Min nizanî zewqasî mêrî mîra keme darê Ez ê çavê xwe gerînim nagerînim dewrê şê kulî salê gurî nabinî roj min ra be be bişmêrî De nay ay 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 nabe nabe Ağa mi fenatu rabe Elam eyle ki giran Ahmet ora ke ye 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 şebelabe oy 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 Wey saetê xweş bû. Emîrê gulî gulê hiznayê çavê min û te rijiyayê derbeke li bedena Şêxzade Fetî dane. Îro li meydanê kuştine mehkûmê navbeyna sê dewletayê. Wah wah werê. Dayê Rebenê de qalek çê bû li şêx sira şêrî berfekê bariye rûyê erdê kiriye nonaniya halî çermê. Bira dewekî da çê bûye li şêx sira şêrî berfekê bariye rûyê erdê kiriye mînaniya halî çermê. Bira kula xwe lê bi kulve.